Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê Rabbî Rabbê alemê ya, salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku dirî Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî. Em gihane sûretê Nehl ayeta 65. Kabê Rabbê alemê çi emr û ferman li me dike em guhê xwe bidinê de. Dibê Wallahu enzele mines semai maen. Allah Teala ji asîmana av nazil kiriye. Baran, av. Û feehya û bi dest xwe re sax kiriye bîhî bi wê avê el erza, erd îhya kir. Sax kir. Yanî geya û şînayî tê de çêkir bi geya. Ba'de mewtiha piştî mirina wê erdê de. Yanî piştî ku erd miribû Allah Teala bi vê baranê, bi wê avê erd sax kir. Bi sebeb ku miribû. Naxwe erda ku baran lê neke a miriya. Erd dimirê. Êdî mirina erdê çilo ya? Em nizanin. Ku baran av lê dike Allah Teala wê erdê sax dike. Saxbûna wê Allah Teala zane. Ha inne fî zalîka ha muheqeq di van tişta de evê ku hatine gotin li ayeten ayet û delîl hene li ser saxbûna piştî mirinê. Yanî ew Allahê ku Erda mirî piştî mirinê re bi baranê bi avê sax dike, ew Allah dikare miriya jî roja qiyametê sax bike. Ayet û delîl hene ji kê re lî qewmîn yesmeûn ji qewmekî go guhdar bikin. Guhê xwe bidine van ayeta. Heger guhdariyê bike guhdariya Ku ji xwe re tê de tefekur bike. Wa inne muheqeq lekum ji we re heye fil en'amî di dewara de, di heywana de li îbreten. Di heywana de jî îbret, delîl hene. Ev dewar û çêlek û deveh û hey pez û nusqîkum em bi we dine vexwarin mîmma fî butûnîhî ji wî tiştê ku di zikê wan dewara de ye. Em bi we dine vexwarin, min beynî fersin di navbera rîxê de û we demin û xwînê de ji nava wê rîxê û ji nava wê xwînê em bi we dine vexwarin lebenen xalîsen şîrekî xalis. Safî, yanî ku ji wê xwînê û ji wê rîxê veqetandiye. Yanî ew rîx, ew xwîn tevlî wî şîrî nabe. Ew şîr Allah Teala ji nava wê rîxê û wê xwînê derdixe lê bi şeklekî wilo ku ne rengê xwînê, ne tehma xwînê, ne bêhna xwînê tevlî wî şîrî nabe. Rengê wê rîxê, wî ziblî, bêhna wê û tehma wê derbasî wî şîrî nabe. Allah Teala wê çêkiriye. Mesela rengê jev muxalif, demê sorayî li ku dê, spîtayî li ku dê. Wele ku nehêlê derbas bê. Bêhna rîxê çiqas a? Allah Teala nahêlê ku ew bêhna rîxê derbasî wî şîrî bibe. Dahîdî ev sîstem kê çêkir? Ji ber xwe ve çêbûye. Ê Mesela di telefonê de gelek Program hene û guleme dibêjinê de. WhatsApp heye, Facebook heye, Instagram heye, TikTok heye û nizam çi heye û gelek program û guleme hene. Mezin yek tevlî yekî nabe. Niha TikToke vekiriya, Facebook di navberê de nakevê de. WhatsApp navebê. Nizam ya din navebê, programa din navebê. Te kîjan vekir ew. Tevlî hev nabe. Ê de Allah Teala mezin a. Sîstema rîxê bi sîstemekê ye. Ya xwînê bi şekilekê ye ya şîr bi şekilekê ye. Nahêlê ku tevlî hevdû bibin. Û hemû jî goşt e ha. Di nava goşt de ye. Saîxen lişşaribîn. Ê got vexwin ji ware wilo rehet, sehl, di qirka ware derbas dibê, pê naxeniqin. Ê vana îbret in. Lê belê musliman îbreta ji xwe re ji va digirin, kafir vê nagirin. Wa min semeratin nexîlî û ji wan fêkiyê xurma wel e'nabî wî yê tirh tetexîzûne hûn digirin min û jê sekeren. Mesela hûn ji wana tiştê ku serxweşî jî pê çêdibe hûn çêdikin. Wa rizqen hesenen û hûn rizqê xweşik û pak û paqij û temîz jî hûn ji xwe re hûn jê digirin. Yanî ji van xurma, ji van tirha eraq jî jê çêdibe û rizqekî xweşik û spehî jî çêdibe. Xurma, mewîj, dims. Ê rava çima tê Eraqê ji xwe re jê çêkê? Ji xwe re tiştê qenc û paqij jê çêka. Ha înne fî zalîka, ha di van tiştê ku hatine gotin de la ayeten, di vana de jî ayet û delîl û nîşan hene lî qewmî ye'qîlûn, ji qewmekî ku aqilê xwe bişuxilênê, tefekur bikê, wê delîla ji xwe re bênê li ser qudreta Allah Teala. Qewmekî ku aqilê xwe bişuxilênê. Ji wan re ayet hene. Naxwe însanê ku va ayeta tê de bibînê îmanê bênê mana ku aqilê wî heye. Îman nanîbê mana ku aqilê xwe neşuxilandiye aqilê wî nîne. Naxwe van kafira ew hene ser heyvê jî. Ew sineta çê jî bikin. Ew çi jî bikin ji bo ku îman nanîne ji xwe re vana fêm nakin. Mece bo beytar, bo muhendis, bo zîraet muhendisî, bo profesor, bo nizam çi ewqa mekteb jî xwendina va tişta dibînê jî ji me bêhtir dibînê îman naniya naxwe wî ya bêaqil e. Haydî navê vî sûretê me got sûretê Nehl, mêşa hingivî. Haydî niha Behsa mêşa hingivî kir. Çima navê vî sûretê bûwe mêşa hingiv? Ave li vê dê dibêje. Wa ewha rabbuka, Rabbê te wehî şiyand île nehlî, bal mêşa hingivî ba. Îlham jê re avêt. Got çi? Enî texîzî ji xwe re bigira mînel cîbalî di çiya de buyûten ji xwe re di çiya de xaniya çêka. Hêlîna çêka. Got tê de bihewê. Wa mîne şecerî Û di dara de jî ji xwe re xanî û hêlîna çêka. Wa mimma ye'rîşûn û ji wan kuwarkê sebetok û kuwarkê bi heriyê ê bi tepa ku însan çê dikin ji xwe re di wana de jî hêlîn û xaniya çêka. Mesela Allah Teala dibê di çiya de û di dara de Û ji wan kuwarkê ku însan çêdikin, wan sebetok û kuwarkê ku însan çêkin, di wana de jî hêlîna ji xwe re bigire. Û sima pey re kulî bixwe ey mêşa hingivî, min kul semeratî, ji hemû texlîtê fêkiya bixwe û feslukî subula rabbîk, bikeve rê Rebbê xwe de, ew rê ku Rebbê te ji te re vekirina, bikeve wa rêya de. Yanî ew programa ku Rebbê te ji te re hazir kiriya, di wê programê de tevbigere, ji wê programê dernakeve. Zululen yanî zelîl, yanî îtaatkar di wa rêya de, di wê programê de îtaat bike. Yanî zehmetî ji te re nîne. Û hûn va nabê. Watê ku ew mêşa hingivî ji hêlîna xwe ji kuwarika xwe derdikeve diçe ew çiqa hezar kîlometran jî herê Ew zanê dîsa vegerê şopa xwe, navîgasyon Allah Teala di mîjiyê wê de, sîstema wê de çêkiriye ku dîsa tê kuwarika xwe. Winda nabe. Yaxrucu derdikeve min butûnîha ji zikê wê, ji wan zikê wê, gelek zikê wê, ne zikekî tenê, butûn cem'a batnê ya. Ji wan zikê wê derdikeve ne ji yek zikî, ji gelek zikê wê, ûrê wê derdikeve şerabûn vexwarinek. Şerabek derdikeve, vexwarinek yanî hingiv û muxtelîfun elwano rengê wê ji hev texlît texlît in, cuda cuda ne. Û fî di wê şerabê de heye şîfaun, şîfa heye. Linnasî ji mirovan re. Ah, ji mirovan re şîfa heye. Ha inne fî zalîka muheqeq di van tişta de La ayeten, ayet, delîl, nîşan hene li qewmî yetefekkerûn, ji wî qewmekî ku di sinetê Allah Teala de tefekkura bike. Fêmo? Mezenin, di vir de gelek mucîze hene. Heqa bi saeta bi roja em li ser vê ayetê bisekinin û hêj em xilas nakin. Lê belê em ê kin derbas kin. Meze di vir de gelek mucîzê ku kesî heta niha nizanîbû, 1500 sal berê kesî nizanîbû, hê nû va salika, hê nû va salika bi va cîhazat û mîhazata hê nû fêm kirin. Demê zina ê ku hingivî çêdikê mêşa nêr e an ya mê ya. Ya nêrê hingivî çêdike yan ya mê çêdike. Ya nêr hêlîna çêdike yan ya mê hêlînê çêdike. Me nizanîbû. Abayê ayet ji me re dibêje. Mesela dibe îttexîzî negotiye îttexîz. Vêga di zimanê erebî de îttexîz ji bo zilama ye. Lê îttexîzî ji bo pîreka ye. Ê nêr bê tê bê îttexîz A mê bê tê bê îttexîzî. Mesela Allah Teala ji mêşa mê re emir dike dibê îttexîzî ey mêşê, mêşa mê ji xwe re bigira di çiya de xaniya bigira û sima pay re kulî dibê bixwe. Mesela kul bi erebî mana bixwe ji zilaman re tê gotin kul ey zilamo tu bixwe û kulî ey pîrekê tu bixwe. Di zimanê erebî de ji a mesela ji zilama re tiştek tê gotin ji pîreka re tiştek tê gotin. Mesela di kurmancî de ne wilo ye. Zilamek jî bê tê bê bixwe, pîrek jî bê tê bê bixwe. Were, zilam jî bê tê bê were, pîrek jî bê tê bê were. Here, zilam jî bê here, pîrek jî mana here. Lê di zimanê erebî de ne wilo ye. Di zimanê erebî de kul Ji bo zilama ye, kulî ji bo pîrekê ye. Îqra bixwêne ji bo zilama ye, îqreî ji bo pîrekê ye. Unsur ji bo zilama ye, unsurî ji bo pîrekê ye. Îzheb ey zilam te here, îzhebî ey pîrekê te here. Allah Teala li vê derê sîga yanî bêjeya Kelîma muennes a pîrekîtiyê a mê bi kar aniye. Yanî ji mêşa mê re emir dike. Naxweyê ku va îşa dike ya ku her texlîtê fêkiya dixwe mêşa mê ya. Û mezin Allah Teala dibê ji zikê wan gelek zik. Ev hingivî ne di devereke tenê de, di zikî tenê de çêdibe. Di nava mêşê de weka me bê gelek Cî zik hene. Ji wan zika derdikeve butûn. Û dibê şerabun muxtelîfun elwanu rengê wê texlît texlît in. Yanî hingiv gelek rengê wî hene. Hingiv ne rengekî tenê. Ana mo dibê qey zer a. Hingivî zer a. Na. Gelek rengê hingivî hene. De îdî ê ku bi sinetê mêşa ve eleqedar a, herin îdî ji xwe re ji wa bipirsin. Ê ku mêşa wa hene, ew îdî bêhtir jê fêm dikin û herin ji xwe re mesela hûn karin di di YouTubeê de, di înternetê de ji xwe re mêzênin li ser mêşê hingivî teftêşekê, lêkolînekê bikin. Şîfa heye. Ji însanan yanî çi însan bixwe wê şîfayê jê bînê. Kafir jî î nexweş bê wî hingivî bixwe şîfaya misliman jî bê. Lê me di Quranê de Allah Teala dibê dibê we nunezzilu minel Qur'ani ma huwe şîfaun we rahmetun lil mu'minîn. Dibê em vê Quranê ji vê Quranê ayet ne wilo nazil dikin ku tê de şîfa û rehm heye ne ji hemû kesî re lil mu'minîn ji mu'mina re. Quran Ji mumina tenê re şîfa ye. Quran ji mumina tenê re rehm a. Ev Quran ji mumina re hem şîfaya maddî ya hem ya manewî ya. Rehma, însanê ku biya wê bike, îtaeya wê bike, Allah Teala bi sebeb wê rehmê li wa dike. Lê a hingivî gotiye şîfa ye ji hemû însanan re. Kîjan însan bixwe şîfa ye. Lê belê niha însanê ku ji Allah Teala natirsin bi vî hingivî jî dileyîzin bê çawa bacan û bîber û tirozî û şebeş û filan genetîka wa û filanê wa gedowa wa xira kirine pê dilîzin hormon û derman û îlac dine wa xira kirin îdî tu bacana dixwî bîbera dixwî tev nexweşîn e derman tê de nîne. Ev hingivî jî însanê ku ji Allah Teala netirsê şekir didê wa mêşa Lê bila deqena çê bike ew hingivî dî jehr, ziqûm e, ne derman e. Lê hingiviya heqîqî ê ku di çiya de, ana wah çiyayê dora welatê Torê, mezin wala Qoriyê, are wî çiyayî dora wa çiyaya ez ji te re bêjim hingiviyê wilo are dora Colemêrgê wî dera ku derman û îlac û felan bêvan zehf neçiwa wa dira, hingiviyê wa dira ê qenca baş e. Wallahu xeleqekum. Allah Teala hûn çêkirine. Hûn ne ti tişt bûn. Hûn berê nebûn. Sima peyrê yeteweffakum. Yê we bimrênê. Wa minkum hinek ji we jî men yuraddu tê vegerandin îla erzelil umûrî emrê herî kêm yanî zeîf dibe, belengaz dibe, şerpeze dibe, kal dibe, pîr dibe. Lîkey la ye'lema ba'de ilmin şey'en pey wê zanebûna xwe na tiştekî dî nizanê. Erê. Lê axleb jî însanê ku Quranê bixwênê, emrê xwe bi Quranê derbas kiribê, ew îxtiyar bibê jî hişê xwe onda nake yanî. Axleb yanî însan, însanê alim bê ku Quran xwend bê, bi ya Quranê bixwê û Quranê zehf bixwênê di heyat û jiyana xwe de Quran zehf xwendibê, ew Yanî taliya îxtiyarî û kalbûn û pîrîtiya xwe de hişê xwe winda nake. Erê. Înnallaha muheqeq Allah Teala elîmun qedîrun. Allah Teala bi hemû tiştî zanê û bi hêz û qeweta wî, qeweta wî li ser hemû tiştî heye. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din. Allah Teala hinek ji we hin ser hinare girtina. Yanî zêdeyîkek daye wî nedaye êdî. Tiştine got daye wî nedaye ê dinê. Fir rizqî. Mesela di rizq de. Allah Teala rizqê hemû însanan weke hev nekiriya. Di rizq de rizqê hineka ji ê hineka zêdetir kiriya. Hinek ji we zengîn hinek feqîr in. Hinek ji we xweyî yê tiştan hinek ji we nexweyî ne. Yanî denga dinyayê wilo digerê. Got hemû weke hev zengîn bane çênedibû. Hemû weke hev feqîr bane çênedibû. Yanî Allah Teala heyat û jiyan bi vî miqamî didê dewamkirin. Got hemû zengîn bane kê êdî herê di nav erd de wê bişixulê. Ê ê zengîn naçê naşixulê. Ê gava ew ê zengîn ê kes neşixulê. Ê kê êdî taam û fêkî û dexl û filanêkî. Ey Allah Teala yek bi cuhtkariyê ve kiriye, yek bi baxçevantiyê ve, yek bi sewaqê ve, yek bi dîwara ve, yek boyaxê ve, yek tamîrê ve, yek filanê ve, yek bêvanê ve. Yek kiriya hostayê tesîsatê ceyranê, yek yê avê, yek yê qenalizasyonê, yek filanê. Ev ê zengîn, bi xêra kê zengîn e? Di wê xweşiya xwe de ye. Ya got zengîn e, li ereba wê dibe, li ereba min e super e. Ya tu bi xêra kê tu li wê erebê tu siwar dibî. Got ew tekel ciyê feqîr di duwêrê de tekel temîra nekê. Tu ereba te peqeha û tu ji tekela fêm nakê. Tu tekel nikarî temîr kî. Destê wî qirêj e, çepel e, gemar ye, cilê wî lewitîne ew temîrcî. Got ne wê ereba te tekelê wê neguherênê. Tê karibê li wê erebê. Ereba te bi trilyona jî bê, ji zêr û zîv jî bê. Ereba te li wê de tekelê wê peqa tu nikarî tiştekî bidî. Tu nikarî tehf jî bidî. Û tu nikarî li ber serê wê bisekinî. Mecbûr tê herê malê tê wê ereba zêr û zîv tê li wir hêlî. Ê got wê erebê dikê erebe got lê siwar dibê ha ew tekelciyê got li wê derê destê wî lewitiyê cilê wî lewitîne tê îşê te dikê. Ê got ew jî weke te zengîn bana. Ê got bana wela ez gava ew zengîn bû weke te îdî wê dev ji wî sinetê tekela berdê. Êdî kî dî wê tekela çêkê? Tuwaleta xaniyê te xitimî. Ê tu vakê zengînekî tu werê tu tu xwe tu çênakî tuwaleta xaniyê xwe tu çênakî. Ê yekî ê got ne feqîrek bê werê çêkê. Allah Teala rizqê wî îdare wî wilo kiriye wî wilo kiriye. Ha heqê wî nexwe. Tehdê lê neke, zulmê lê neke, wî nexapêne. Gotibê bila hemû kes di dinyayê de weke hev zengîn bê ne mumkun e. Hemû kes weke hev zengîn bê wê heyat û jiyan bisekinê. Û hemû hev weke hev feqîr jî min çênabin. Êdî Allah Teala zengînî bi zengîniya wî îmtîhane dike. Ka bê ma wê li wî feqîrî alîkariyê kê an na? Wê heqê wî xwê an na? Wê heqê wî bidê de an na? Û wê zulmê tadayê lê kê an na? Wê qurretiyê lê bikê an na? Wê zekata xwe bidê an na? Wî bi wilo îmtîhane dike. Û yê feqîr jî bi feqîriya wî îmtîhane dike. Ka tê li ser vê feqîriyê sebir bikê an na? Yanî tê pê qayîl bibê an na? Êdî welhasil bê Allah Teala çi da ma dibe ku em pê qayîl bê û razî bin. Fêmû. Ev çû. Femellezîne fuzzilû ew ê ku zêdeyî daye hatiye kirin ji wan re bîraddî rizqihim. Yanî vanê serok û mezin rizqê xwe nadin ala ma meleket eymanuhum ê ku di bin destê xwe de ne yanî wa xulamê xwe wa korê xwe wa xizmetkarê xwe wa îşçiyê xwe ka hûn didine wan? Na. Yanî nadin. Fehum fî sewaun yanî mesela şirketa te heye nekayî dî wî îşçiyê di şirketê de bike şirîkê şirketa xwe. Tu wilo dikê? Na. Tu nakê. Yanî hûn wilo nakin. Ha, Allah Teala çima vê dibêje? Yaw şirketeke te heye, xanîkî te heye, mal û milkê te heye, ew xulamê te, ew xizmetkarê te, îşçiyê te yê ku di şirketa te de dişixulin. Tu çima wan nakê weke xwe? Tu nîvê malê xwe nadê wan ku hûn bibine weke hev. Tu qîma xwe nayê newlo. Lê çima naxwe li ser erda Allah Teala tu xwe dikê şirîkê Allah Teala, tu hinek însana tu dikê şirîkê Allah Teala. Tu mulkê Allah Teala dikê bin kontrola wana de yanî heqê hakimiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê tu dikê destê wana de. Tu kesî nakê yonetîciyê şirketa xwe. Lê tu radibê wan partiyê siyasiyê layîqê demokrat, serok û mezinê wan însanekî weke xwe tu dikê şirîkê Allah Teala. Tu dikê şirîkê Allah Teala. Tu heqê hakimiyetê tu dikê destê wana de. Aleykumselam ve rahmetullahi ve berekat. Em jî selamê xwe ji vir dişênna. Mekka Mukerrema û Medîna Munewwera û ji me re dua bikin. Avanê îhsan Allah Teala ziyaretiya we qebûl bike înşallah, emra we qebûl bike. Ji me re dua bikin, hêviya dua dikin înşallah. Belê. Te behsa Mekkeyê kir, ane halê hazir Mekka wek hemû dewletê dinyayê, Mekke jî, Medîne jî, Siûdî û hemû dewletê dinyayê di bin kontrola Amerîka û Îsraîl de ne. Tev xulamê Amerîka û Îsraîl in. Ê Ewropayê ne. Serokê wir jî, wê vir jî, wê wir jî ya hemû devera. Di binê NATOyê de ne û Ewropa, Amerîka çi ji wan re bêjê û wê dikin. Ew îmamê wir jî li hesabê wê dewletê diştexile ew dewlet jî girêdayî bi Amerîka û Îsraîlê be. Ê vir jî wilo, ê wir jî wilo, ê wir jî hemû jî. Alimê ku bi sîstemekê ji ba sîstemê beşerî ve girêdayî bin, ewana dibine bel'em, dibine ayetfiroş û dibine ayetveşêr. Divê ku ewil Mekka Mukerreme û Medîna Munewwere ji destê van xulamokê Amerîka û Îsraîl dibê ku azad bê. Erê, ev çû. Efe bi ni'metillahi yechedun. Ma qey evane înkara ni'metê Allah Teala dikin? Yanî diçin şirîka ji Allah re çê dikin. Wallahu ceale lekum û Allah Teala ji we re çê kiriya min enfusîkum ji nefsa we ezwacen zewc ji we re çê kirina. Erê. Mesela Allah Teala ji Adem re ji bedena wî Hawa çêkir. Aha. Wa pîrekê dinê mesela Allah Teala ji wan zilama pîrek çêkirine ji wan pîreka zilam çêkirina. Ve ceale lekum Allah Teala ji wan re çêkirê min ezwacîkum ji jin û mêrê we benîna kur çêkirina ve hefedeten nevî yanî kurê kur zarwê zarwa ve rezeqekum mine teyîbatî û ji tiştê pak û paqijê temîz her texlîtê fêkî û taam û fêkî û dexilê daye we. Efe bil batilî yumînûna digel vê qasê jî Allah Teala hûn çêkirina û evqa taam û fêkî dane we. Hê jî diçin îman û baweriyê bi batilî, bi taxûta, bi îlahê sixte û Rebbê sixte tênin tiştê batil. Ve bi ni'metillahi hum yekfurun û bi ni'metê Allah Teala kafir dibin. Înkara ni'metê Allah Teala dikin yanî şirîka ji Allah re çêdikin. Diçe ke hinek însanê dinê dikine şirîkê Allah Teala heqê hakimiyetê û rêveberî û qanûnçêkirinê dikine destê wan de. Ya Walla Teala ev qa nimet dane wan. Diçin hineke din re îbadet dikin, heqê hakimiyetê û rêveberiyê dikine destê wan de. Efe bil batilî yu'mînûna, ma bi batilî îmanê tênin, we bi ni'metillahî hum yekfurûn û bi ni'metê Allah Teala kafir dibin, yanî şirîka jê re çêdikin. Çawa wilo dikin? Ev tişt nayê qebûlkirin. Cezayê vê cezayekî giran e li cem Allah Teala. Belê gelê temaşevanan li vê dirê me dersa xwe bi dawî bikin em ê êdî naberekê bidinê demên di xêr û xweşiyê de. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi. Ha em vê jî bêjin. Ve ya'budune min dunillahi û îbadet ji Allah re dikin ma la yemliku lehum rizqen. Wayê ku ji xeyrî Allah Teala rizqekî ji wan re bi dest nayêxê mine semawatî wel arz şeyen. Ne li erdê ne li asîmanê nikarê ti rizqekî bidê we. Ya van îlahê we va serokê we Ku nikarin ti rizqekî ne li erdê ne li asîmana bidine we, çawa hûn îbadet ji wan re dikin? Wela yestetiûne qeweta we pê nakeve, wilo nekin. Ya wê ku nikaribê qedehek av bidê te, ê ku nikaribê fêkîkî, taamekî, rizqekî, lipeke genim çêkê, tu çawa tu qanûn çêkirinê dikê destê wî de? Efemen yexluqu kemen la yexluqu, ma ê ku dixuliqênê, ma dibe weke wî yê ku naxuliqênê? Ya nabine weke hev, ê ku dixuliqênê û yê ku naxuliqênê nabine yek. Naxwe van însanê weke xwe ku nikarin ti tiştî çêkin, heqê hakimiyetê jî neke destê wa de. Bila qanûna ser serê we çênekin. Wan nekine wekîlê xwe, raya xwe, oya xwe nedine ma partiyê siyasî. Diçin di parlamentoyê de, di meclisê de qanûna derdixin. Ya Allah Teala qanûn şiyandiye. Îcab nake hûn qanûna çêkin. Yasaqê Allah Teala heta qiyametê wê yasaq bin. Serbestê Allah Teala heta qiyametê wê serbest bin. Çênabe hûn li cem xwe Yasaqê Allah Teala serbest bikin û serbestê Allah Teala hûn yasaq bikin, hûn dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêbikin. Allah Teala vêya qebûl nake. Belê. Gelê temaşevan em ê di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her cî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.